Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Bi di vîdyoya derbasbûyî de min pirsekî kir ku ka gelo li gorî rewşa rêxistina PKK em dikarin çi navî li vê rêxistina hanê bikin? Em çi nav wilo layîqî vê rêxistina hanê em bibînin yanî li gorî rewşa wê çi anî serê milet, çi anî serê xwe, çi anî serê malbatê Kurda, civaka Kurda, doza Kurda xist kîjan qonaxê. Em niha em em bifikirin em navê vê rêxistina hanê em em navê wê bikin çi? Roj derbas nebûn vîdeokî ji mir hat. Hinera hinera şoreşgerî Hênera bilind a ku pkk êdî pêşkêşî me dike, hunera wilo kûr û dûr, hindira sola. Niha piştî apoîzm, piştî ocalanîzm pkk dixwaze felsefeya koleyîzm, piştî felsefeya koleyîzmê jî di nava civakê de Yanî bi cih kir. Niha felsefeya soleyîzm tu çawa bibi yanî sol di nigê pkk de. Çawa pkk bibi sol û di destê te de û tu hil di jor tu wekî dirûşme, wekî slogan tu bavêje. Ya pkk gerek hemû logê xwe giş rake Da çakûç û das û nizanim meş'ele û xetîre û stêrk û evan çîrok mîrokê han hemû rake û sol sol qundere ji xwe re bike logo. Dema ku dihêle ev milet ji dêvla alê alê pkk ji dêvla logoyên rêxistina pkk Îdî milet radê ji sola û tilîlî û alan û dahol û hê û ji xwe zaten pkk di hindirê stranê xwe de stranê ji koma niştiman bigire û heta koma berxwedan û heta roja îro 799 û 45 û 6000 Kurdistan rezgar kir. Û gerîla hatin û va gerîla wê bên û Kurdistan wê bê û Kurdiya yanî tiştên wilo di tenê di hindirê strana di serkeftina pêk tîne û hê û tilîlî û şabaş û wekî din li ser erdê tiştek tune ha. Di strana de di dirûşmeya de PKK bi ser dikeve lê di warê rasteqîne rûberûyî civakê di asta siyasî de li Ewropa tiştek tune. Li Kurdistanê tiştek tune. Li Rojava, Efrîn û Serêkaniyê jî bûn bi qurbanê polîtîkaya pkk. Ji lîsteya terorê na Ewropa na Amerîka jî derket. Berê xwe da Rûs, Rûs jî guh neda wan. Rejîma Beşar Esed jî heqwasa qurbanî dixe di ber rejîma Beşar Esed jî dan bêfeyde. Li ber Amerîkiya jî di heqwasa qurbanî dan bêfeyde. Niha berê xwe dane Kurdistana Iraqê û hê û dahûl û cengê dixin û îdî dixwazin yanî firîkê xwe yan jî nanê xwe li sêla rejîma Îranê xin. Niha rejîma Îranê çavê xwe berdayê berdayê Herêma Kurdistanê û êrîş dike ji ber gelek sedema. Cemîl Bayik derket got dixwazin gaza Kurdistanê bidin Ewropa û pkk tê xwe bin kontrolê û gelê Kurd tê xwe bin kontrolê hesabê wan şaş. Hesabê di sîstema kapîtalîzma modernîte şaş hesabê Cemîl Bayik û rêxistina Cemîl Bayik rast. Heta niha hesabê wan rast e. Niha PKK dixwaze yanî di bive alavekî hîna xurtir ji alavên Îranê li ser Herêma Kurdistana Iraqê û li ser tevayî yanî. Lê me ev mijarê han û em ser axivîn. Niha mijara hinera hinera PKK. Ji hinera tasfiyekirinê, ji hinera yanî ez çi bêjim anîna kultura cîtemê di warê di warê muzîkê de hinerekî bi çi rengî niha pêşkêşî gel dike. Berî çend sala min di nivîsekî de behs kir ku çawa bîr û boçûn û bîrdozî û îdeolojiya. Kemalîzmê ket nav pkk û çawa a Baasîzmê û Esedîzmê derbasî nava pkk bû. A Kemalîzmê tê naskirin ku hemû endamên rêxistina pkk, damezrînerê rêxistina pkk di dibistan û zanko û peymangehên ê rejîma Tirkiyê hatine perwerdekirin û rêxistinekî vî û heta di nava rêxistinên çepgir ê Tirk jî de fikrê Kemalîzmê, raman û bîr û boçûnên Kemalîzmê di nava çepgiriya Tirk jî de heye. PKK ji vê atmosfêra hanê, ji van dibistana hanê hatiye derbirîn. Bîr û boçûnê Kemalîzmê ji wir de derbasî hindirê PKK bûye. Baş e, Be'sîzm çawa hat? Wexta ku Ocalan hat Sûrî, 20 sala, 19 sal, 20 sala di hembêza rejîma 17 sed dima. Kadroyên PKK ê Sûrî wekî Kurdê Bakur, wekî PKK dibêjin Sûriyelî Nabêjin Kurd jî dibêjin Sûriyelî. Ev Sûriyelî yanî ev kadroyên Kurdê Sûrî ê di nava PKK'ê de Sûriyelî ne li cem wan. Sûriyelî jî di dibistan dibistanên rejîma Behs de mezin bûne. Yanî Aldar Xelîl mîsal ez bêjim di heta bekalorya di dibistanê rejîma Sûrî dixwendiye. Fozal Yûsif çend sal di Zankoya Helebê di Falkuteya Hiqûqê xwend û temam nekir û tevlî PKK'ê bû û bi vî rengî yanî Nasirê Hec Mensûr bi kî bi ev kesê ku tevlî PKK'ê bûn zû hatê Kobanî bi Şahîn Çêlo bi nizam kî bi vana hemû di dibistan û em di nava dibistanên behs de mezin bûn yanî ez jî ji yek ji wan. Yanî em di nava civaka behs de mezin bûn. Wextê vana tevlî PKK bûn mewrûs û cînat û îdeolojiya behs bi xwe re anî xistin nava PKK. Demek PKK bû çi? Bû bû yanî di tiştên bi hev re bizewice Kemalîzm û Behsîzm di nav re jî Apoîzm û bî wilo rêxistinekî bi vî rengî. Derketî meydanê. Niha win li Tirkiyê ve xelkê me bakur nas dikin yenî. Ji salê 82 heya roja îro dirûşmeya bi xwîn bi can em bi te re Ocalan tuneyî li bakurê Kurdistanê. Tenê li Rojava heye. Ji ber ku ev dirûşm ne kultura Kemalîzmê ye. Bi xwîn bi can em bi te re Kemal Ataturk tişekî wilo tune yanî di nava win herin li cem MHP jî bipirsin tiştekî wilo ne li cem CHP ne li cem MHP heye. Ne li cem AKP jî heye. Bi xwîn bi can em bi te re Kemal Ataturk ya Ataturk tiştekî wilo tune. Bi xwîn bi can ji behs hatî. Bi xwîn bi can em bi te re ne Esed Bi ruh bi dem nevdîke ya Hafiz ya Esed ev ev kultura Be's. Bi ruh bi dem nevdîke ya Saddam ev kultura Be's. Ev ji Be's derbasî hundirê PKK'ê bûyî. Çi kî derbasî hundirê PKK'ê kir? Kadroyên Kurdê Sûrî. Niha hûn vegerin li stranê li ser Ocalan jî me berê jî behs kiriye. Koma Berxwedan heta salê 86 87 Ti carî wilo yanî Ocalan û wekî strana li ser wî çê bikin ti nebû yanî. Yekemî stran li ser Ocalan hatî çêkirin Cemalê Tîrêj. Cemalê Tîrêj ew jî Kurdê Sûriyeyê yanî hunermendekî Kurdê Sûriyeyê here em bi te re û nizanim çi û ev strana hûn hemû nas dikin li ser Ocalan yekemîn kesê ku stran li ser Ocalan di koma berxwedan de çêkir Ew jî Kurdê Sûrî bû. Piştre jî Peywan Arcîn û û Serok Apo, Mezin Apo ev ê Koma Amûdê û ev tiştên ku derbasî nava Koma Berxwedan bû dîsa jî yanî mixabin kultura sicûdê û di nava hinera Koma Berxwedan û hinera PKK Di nav du kevana de Sûriyelî derbas kirin. Ev ev ne îşê Bakuriyayî yenê. Ew ew ê ji Efrînê ew ê tê sicûdê eger Muhammed nizanim çi bê ji navî wî çî Bengîn rojkî roja me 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 wî wekî şoreşger lê dinerî û me lê guhdar dikir. Hîzama Erebî û nizanim çi tişt miştî. Na mere lê dineri mere mere yanî mere dibêje yanî heyfa Efrînê ku yek wî ji Efrînê bî yanî. Yekî wekî wî ji Efrînê bi. Û ji Ocalan were sicûdê û nizanim tif xelkê dike û nizanim çima xelk rexne li PKK'ê dikin û derdikeve wekî şixulê yanî zigurt migurtê şari'e jî wilo nabe. Yanî. Şêwekî ji hinerê bi vî rengî PKK daxist meydanê. Yani ev hinera ku ku yani qudsiyetê Ocalan bike Xwedê, Ocalan bike pêxember bi vî rengî. Niha tiştê herî dawî, tiştê herî yani mejî û xeyal û û çi jê bêjim ebqeriyeta hinerî a a a a li cem PKK a rojavayî a Sûriyelî li cem PKK êdî mesela solayê. Dibînin kadroyên bakurî li wê derê dibînin. Dibînin yanî ku ev çîroka solê yanî ji kur hatiye dîsa ji rejîma Beşar Esed hatiye. Koletiya ji solê qaşo qudsiyetê didin gerîla. Qaşo yanî xwe dikin bi qurbana solê gerîla û nizanim çi çi miştê wilo wan. Ew yanî ne ka ka em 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 lê biçekî perçekî lê binerin pişt em vegerin em biaxivin. Dîtin û gotin ne wek hev e. Kam em em li perçeyekî li vê li vê li vê tiştê wilo yanî de baş em biner. Em yanî mero yanî şaş dimîne la mero lal dibe mir ka çawa halê halê vî miletê hanê yanî gihaştî kîjan qonaxê. PKK, hiner, civak yanî di rêya vî vî dîmenê hanê de di vî dîmenê hanê de çawa jinên Kurda yanî rahiştine sola û tilîlî dikin û nizanim çi ye ew çîroka me yanî ew ew solê ku radê jinê qaşo ê gerîla yê lê dewleta Tirk çêdike. Yani ew fîrme ew şerîketa ku van solê han çêdike dewleta Tirk e. PKK van solê han pere dide vê fîrmeya hanê û sola dikire û ew pere diçe ji dewleta Tirk re û dibe agir vedigere li Kurda jî dixe û ji min rahiştine wê wê sola hanê we rahiştana şal û şapkê gerîla we rahiştana tiştekî din şalê gerîla heye cilê gerîla heye we tiştekî din tiştekî din î sembolîk wan rahiştine solê yanî hûn ji xwe fedînak ana ana Aldar Xelîl dengê min tê te. Ana diya te û xwişka te di nava van vî û rahêjin rahêj û vê sola hanê yanî yanî û çi û çi çi hestê te çi ye? Bahoz Erdal, Fehman Husên niha xwişk û û diya te û merivê te û rahêjin wê sola li Dêrikê û vê rahêjin vê sola hanê û tilîlî bikin û hê û nizanim çi. Ya hûn ji xwe fidî nakin. Ma zoq bor nemaye. Bûn sola dixin destê vî miletê hanê. Yanî ew miletê ku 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 wilo tilîlî jî dikin wê roj bê wê ew sola ku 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 we rahiştiyê hûn ê li serê xwe xin. Hûn ê ev poşmanî wekî îznihaz dibînim yanî. Rojkî ji roja bê hûn ê ev ev sola hanê hûn ê li serê xwe xin hûn bêjin me çi xwelî li serê xwe kir. Û ji ber xwe fed ew jinê Kurd, ew keçên Kurd yanî niha hana Fozal Yûsif yan jî ew navê wê çi ye Efrînê ji Efrînê ye hevala Hacer, hevala Zozan. Ya tu ji xwe fedî nak an tu tu nabînî jina Kurd ketî çi halî. Ra kêfa te gelekî tê wilo radê ji sola. Debere diya te û dapîra te di nava vê civata jinan de bû rayê ji solê û û tilîlî tê bibike û ji Ewa gerîla hatin. Gerîla hatin ji kî derê? Gerîla gerîlayên PKK ji Efrînê reviyan Efrînê firotin. Efrînê firotin PKK Efrînê firot. Tu bi xwe tu nas dike. Hûn hemû nas dikin ku Efrîn çawa hat firotin, çawa dan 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 Tirka. Gerîla hatin û li def û zirnê dixin û hê û vî miletê han, vî miletê reben, vî miletê ku bi hewceyî ewlekarî, gepek nanî wilo bi rûmet, qurtek avî bi rûmet û ja ji min re a ev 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 sîstema te yê aldar. Bavê sîstem. Ev sîstema te yê sîstema qundera, sîstema sola. Sîstema sola wine wine. Çend çend qundereyên li Ewropa jî hene, çend kurtêlxurên yanî em ere em ere navê wan zan navê wan bikin qundere. Niha niha berê PKK û Apoçî strana Şivan Perwer kîne em wilo di nava xwepêşandanê xwe digotin kîne em Apoçî ne. Niha niha gotina Apoçî rakin. Li gorî vî dîmenê hanê, li gorî vê strana hanê gerek niha navê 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 vê rêxistina hanê rêxistina yanî sol solçî ya. Qunderçî ya. Ya ne navê ne ya we tiştekî yanî îdî mere dihêle yanî ji şoreşa çi şoreşa çandiniyê mere mere îdî aciz bibe. Nefret bike. Ji şoreşa hilberîn û sînaiyetê mere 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 acis û nefret kîn û nefret bike. Ya we we nav we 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 navê hemû şoreşên dîrokê xera kir. Navê hemû partiyên karkerê mere îdî îdî xweziya xwe partiya karkerê ê Koriya Koriya Bakur tîne. Koriya Bakur wilo nekirin bi serê miletê xwe raneştin sola. Mana Koriya Bakur dewlet in û dewletekî atom e û dewletekî yanî bi rêk û tişkî we tune. Kuro tişkî we tune û ne dewlet in jî û ne tiştek in jî. Û bûne bela serê Kurda û raştine sola û û hê û nizanim çi û va gerîla û nizanim tilîlî û çepka dixinî. Ya ev ev yanî ev ev çi wilo yanî çi gemar Çi xerakirin, çi texrîbatê di hundirê di hundirê civaka Kurd de ev rêxistina hanê çêkirî. Çi xwe sal ji pkk ji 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 Kurdan lazim e ku ji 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 vê gemar û ji vê qiraja hanê rehet bibe. Ji vê jana zirav, ji vê kansêra hanê xelas bibe. Çi xwe ji Kurdan re lazim e yanî. Çend ku qundereyên li Ewropa jî hene ji min re bi pesin didin ev qundera gerîla ya ev nizanim çi. Ê hey qundere, hey tafe, her rojava û rayş qundera gerîla deyî ser serê xwe. Tu ji min li li Nêmsa û li Almanya û li Swêd û li li Fransa tu tu behsa qundere dike. Hey tafe tu tu hatî pesnê xwe qundera ji kîr dide li kî derê? Rûmetek te hebe Tu bi qur tu ê ê kesê ev ê kesê ku li Ewropa wilo behsa ji dêvla ku rexne bikin rexne bikin bêjin ev ne tiştekî şaristanî ye ne exlaqê Kurda ye ne exlaqê şoreşgera ye ne exlaqê mirova ye wê rayêjin bi solar tilîlî tiştên din hene rayêjin pênûsa gerîla rayêjin şala gerîla rayêjin rayêjin cil û bergê gerîla. Hey bî hey bî fedîno hûn li vê Ewropa hûn ji xwe rûniştîne û ji min re dibêjin û û bihaneya ji vî ji vî ji vî mentalîteya hanê vî şêweyê gemar vî şêweyê qirêjî di nava civakê de û di nava hunerê de hûn bihane û hiceta jê re dibînin. Ez nizanim çi ji we re bibêjim. Yanî nizanim nizanim ev ev kesê hanê ev tafehê hanê heya vê dereca ha heya vê qunaxa hanê gelo Ya wey min dî ew ew sol ji ser serê we kêm ne bi Rebbî. Ew sola pkk a ku xwîna Kurdê Sûrî da yanî lewitî ji ser serê we kêm ne. Ev kesê ku wilo xwe xwe dikin qurbana sola pkk. Di heyla sola pkk li ser serê we kêm ne bi Rebbî. Zêdeyî wilo zika çi bêjim. Kole, kole, kole. Ê di nava rêxistinê de û ê di dervayê rêxistinê de. Kuro aldar miletê te gihandine vî hala halê. Şahîn, navî wî çi ye vê din Bahoz. Kuro dêrika te gihaştine vê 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 rewşa hanê ku rahêjin rahêjin sola û hindikek manik têxin devê xwe ya eyb ji wer eyb. Eyb ya qey Bahoz tu çû wî çiyayê hanê ji bo çi? Ji bo ehlê Dêrikê bige têkevin vî halî. Bigihişin vê rewşê. Şoxlê qere bi qurbana bi qurbana qereçiya bin. Ya qereçî wilo nakin ya. Def û zirnê xin û hê û û dejamidî hana firokekî wilo bi ser wan de biçûna û ez zilam min zilama bidîtana. Hê va gerîla hatin û li defê dixi û wilo dista jî dihejîne. Hunermendê me yê hêja. Evî nemûzecê hunermenda pkk li Rojavayê Kurdistanê derxistî pêş. Û ja di televîzyon û kanala de û sosyal medya jî ev stranê hanê dertê û ya fedî fedî piçek fedî ne gelek piçek fedî piçek fedî hebana û ev tiştê han we nedikir. Hema kêmanî we we yê piçek rexne li ser xwe kêm bikirana. Bes tu şikur bibê ya vala yanî de bikin. Win bikin, win bikin. Her roj bi roj ev rêxistin wilo tazî dibe. Win bikin van tiştê em ê jî ji xwe rexne bikin. Win van tiştê tafe di nava hunerê de, di nava siyasetê de, di nava hemû tiştî, di rojnamegeriyê de, helbestvaniyê de, muzîkê de Hûn va vê qirêja hanê berdin, vê jehriya hanê berdin nava civakê jehriya rêxistinê û hê û tilîlî em ê jî rexne bikin. Dexêr. Heta mijarekî din win û rêxistina solçî, tevgera solçî di nava xêr û xweşiyê de bimînin. Silav.